beri 3 sal beri ve bi Kurdara ittifaka katmeşandın, ji bo avakirina devlete, ji bo pergalek demokratik, bin sivana makazagona 1921 da li mixaben Kurd li ve dere hatin tasfiye kirin. Bir tiştî li her dere em vekîlê dibêjin. Dema komar ne demokrat be, demokrasî dibe komarê de tune be, mixaben hemin nirxên mirovatî, hemin nirxên netewî din û bawerî din têra nemînin. Komara Türkiye yekperestî ser yekperestî hatiye avakirin. Yek baweriyekeyê, yek nêzîkatiyekeyê her tiştî wan ser yekê hatiye avakirin. Ji bo em dibêjin, dibir de Kurd tunene, nasnama Kurda tuneyî. Ev komara, ne komara Kurdayê. Ji bo em dixebitin. Ji bo ve em tekoşînek demokrasiyê dimeşînin. Türkiye mixabin pergala Türkiye, komara Türkiye, dixwaze meselê Kurda, mijara Kurda, hebûna Kurda bi çekan tasfiye bike. Bi êrişek qirêj tasfiye bike. Hevalên me jî behs kir. Ê behsa şerê İsraîl û Filîstînê dikir xwe nabînin. Rast e li neqeba İsraîl û Filîstîn de şerekeyê. Seknama li ve dere ji ber çavayê. Em dibêjin em li muqabilê şerin. Em li muqabilê kuştinê ne. Em naxwazin xunê însana were rijandin. Le lazim e komara Türkiye xwe bibîne. Filîstîna komara Türkiye jî heye. Filîstîna ve devletê jî heye. Gaza ve devletê jî heye. Zarokên vî milletî ji tên kuştin. Ma şeşê cotme hene ber çavayê.